Kasir dema we xweş be. Yanî çi agahî li ber destê we hene ji bo meseleya van kamyonan, xwediyên van kamyonan ên ku ji vê herêmê berê xwe didin herêmên hikûmeta Şamê? Bi rê de çi bi wan re çêdibe? Hûn çi dizanin? Kî bi we re axiviye? Çi agahî li ber destê we hene? Silav û hurmet mamoste Alan ji te û temaşevanê Ronahî TV re. Bela serê miletê Kurd sax be. Ji lehengê herî pêş re ji heval Nûridîn Sofî re bela serê miletê Kurd û serê me sax be û hevalê wî nî hêja. Bi rastî do em piştî ginevarê xwe bar kirin Dora saet hefta heşta erzaqê me ji Qamişlo derketin. Gihîştin Tebqayê, piştî giş Tebqayê derbas bûn, dora saet yek, yek û nîvê bi şevê bû, telefon hat. Got wela vay bi devkî ev rejîma ev hikûmeta demkî gotinên bela kirine li ser WhatsAppê gotiye no her tiştê ku ji aliyê Qesedê bê bi zimanê erebî dibêjin. Çi tiştê ku ji aliyê Qesedê bê destê xwe deyne ser bigirin. Ê saet yek û nîvê bi şevê ew jêr dibêjin Esriya. Li Esriya li wê derê gelek qatra mextûra gelek ew tirana heyanî teqrîben dora saet sê dora 30-40 hebî bûn. Heyanî gihaşt dora saet sê çarê îroj dora Sed qatirî çêbûye hemû tişt destê xwe danîne ser go evana wê hemû musadere herin wê berê wan dane hema bi rastî. Şifêr telefonê şifêra ji wan stendine hemû tiştê wan ji wan stendine û berê wan dan hema. Yaw tu çawa qerarekê derdixi di saet yek û nîvê bi şev yek de û di eynî saet yanî du saet têr tune tu destê xwe datîne ser malê însana û tu ser vê vê xelkê û van tîcara û van meselen ew ê yanî. Ez ê wê bibêjin 50 ton riziq min bar kiriye min berê wê dayî Hemsê. 25 ton ez ê berê wê bidim Şamê. Hemû destê xwe danîne ser wê van tişta musadere bikin ya. Tu li ber dikevî. Eynî sîstema rejîma kev. Eynî sîstîm û ew esriya jî cê firqa çara bû yanî cêge ew tê de bû. Ez dixwazim wê bibêjim tê çima berî wê na bi deh roja, bi pênc roja, bi çar roja Xwedê giravî ez ê vêrgê bavêm ser, ez ê gumrikê bavêm ser yan jî ez ê bimenînim. Ti di eynî saetê de û di eynî deqê te derdixî û te destê xwe datînî ser malê vê xelkê. Yanî dora sed sed û tiştek qatra hene ev destê xwe danîne ser wan wê ana berê wan bidin. Ev qatra ev qatra ê ku tu behsa wan dike ê kê ne Kasir? Yanî ê milet in, ê xelkê ne, ê ticaran e. Yanî xirada ji vir dibin wê derê yan ji wir tînin vê derê. Mesele çawa yê hinekî ji me re şîrove bike. Ha ha. Li vê derê erzaq dire em ê wê bibêjin ê ge genim bar kiriye ê bilxur ba ê gog birxul bar kiriye ev tiştek û mielebatin ka min nebê evana çi ne ev tiştê gog ji bar kirine ne tenê tenê em bibêjin pîvazin em bibêjin wela yan jî petatin yan jî em ê bibêjin hemû tiştê gog ji aliyê qesedê çûye Destê xwe danîne ser heme tople kirine, hemû dane ser hev wê berê wan bide hema. Îca li wê derê wê çi bi wan re çêbibe, em wêna jî nizanin. Ma zaten me, ez ê bêjim me firot, yan jî yê dîtir firotî em ê bibêjin we ket aliyê we. Gelo ê goge, ez di wêna dibêjim ji bo goge tade li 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 vî li van ticarê me nî aliyê Rojavayê Kurdistanê nê. Eynî sîstema rejîma a a a berê yanî. Di ew firqa çara a go berê ew cê go gil esrî ya lê rûniştî bûn li wê derê destê xwe dîsa danîne ser. Bel. Şifêr niha rewşa wan çawa ye? Agahiyê we qe ji wan heye? Ew berdane yan li cem xwe girtine mesele? Yanî tenê ew kel û pelên di kemyonan digirtine yan tev şifêra girtine? Tev şifêra girtine mamoste Alan û ca telefonê wan jî ji wan stendine hinek ji wan bi dizî bi mer diştexilin feqî de. Em wê bibêjin dibê ka wê rewşa me çi bê wê ewa me çi bê. Dibê ma di saetkê de yanî ew jî dibêjin dibê ma di saetkê de qerara xwe derxistin, biryara xwe derxistin û a dinî saetê hatin me girtin. Yanî ana tu bê li halê sûka Qamişlo min re meselen ana ez ê wê bibêjim tu tê cem wan kesayetê gogî îro sûk bi derke şikenandin meselen em wê bibêjin ema sûk weda gog were şikenandin tu mişkila wê tunekî em bibêjin rojek di do sisê çar pênc ema jê şûndî yanî Hebikî wê wê rewş ne baş bî yanî. Ê gi ji wir di tê jî çi tiştê ku ji aliyê Şam û Himsê jî tê ew jî nahêlin derbasî vir bibe. Gelek ticara berê erzaqê xwe dan Babê, dan Helebê, dan Minbicê yanî ew jî mecbûr in gi wê bikin yanî bi rastî. Hûn ji ticarê li vê derê çi dibêjin yanî bira karê xwe çawa bikin yanî wê niha çi bikin? Nema dikarin herin wê derê yanî? Ê bi rastî dema ku gûlo be em nema karin yanî berî wê newada ku agahîk bidaba me meselen memnû e yan jî wele çê nabe hûn derbas kin me ew kar yanî me me ev riziq nedikirî me neçand wê derê. Bi rastî tiştekî. Nêta wan gor hûn dibên nêta wan birina van madeya yanî ev van madda ji xwe re bin yan rastî cîanîna qanûnê bi gotina we? Na na ew ne min got kî eynî karê firqa çara dikin. Ew nema zanin wê çi bikin bi rastî yanî. Nerin ku mesailê siyasî tiştek bi dest wan nakeve ma îca êrîşî milet bikin, ma îca êrîşî ew ê bikin. Bela wêna ti carî di xwe nebînin ma em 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 ne li ser malê wan mane bi rastî yanî. Ew ew ne rêkê li ber me ma rejîmê jî rê digirt. Û ew ê jî ana rê bigire. Çi hewldan ji destê wan bê wê ew ê bikin. Bes ez wek bangayikê didim bela tu carê me li pêşiya xwe binerin berî gi bişînin yanî. Ez wêna dibêjim bela agahiyê wan jê hebin dernexin tişt miştê xwe heyanî ku 100% karê wan nebe durist nebe yanî. Em wêna dibêjin ew ke mesailê siyasî ne mamoste Alan ew dixwaze tevlî hev bikin rewşê giştikî tevlî hev bikin. Bele. Bele. Kasir Feyad Bazirgan ji Qamişloyê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Agahiyên girîng û bi rastî ên xeter we ji bo bazirganan bi me re bi par ve kir.